Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Dêşkê girêdayê Dihê bajarê Sêrtê ne. Em ê nêva gund bigerên û kerem kin em hev re bigerên mêvanên hêja û delal. Bawer im bername dilê hev hemî temaşevanên hêja. Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Dirêjkê girêdayê Dihê bajarê Sêrtê ne. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe û yên siwarê kerê em ên ho bisînî. Barem dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Ev kerê her şiyo min nake bira. Xwedê Ne waya. Xwedê cira kerê te nexweş e. Ey walla. Navê te bi xêr. Navê min Hacî Mihemed. Hacî Mihemed tu çawa yî? Walla canê te sax bê ser sera te hatî ser çeva tu ekîba xwe ve. Xêr û silamet hûn hatî. Tu ji kû de tê hûnî? Xwedê em ji dehkê tê. Ne waya. Ey walla. Te ji dehkê çi aniye? Xwedê me tamatîs anîne. Başka me tiştî dî. Bacan ne waya. Temaşevanên hêja. Bacanên bacanên gunda. Yê pembe. Her demê cuda ne. Hûn dibînîn. Pêwîst nake em se nîqaş bikî yanî tovên bab û kalan e. Hê ev tovê he nekeke destê Îsraîl aşi bike û li qam û teşaveta jî çêke. Ne wele bira. Wedî jiyan he gunda çawa dimeşe? Xwedê jiyan baş e elhamdulillah îdare ye vê navê re baş e. Baş dibû şikir. Silametiyê bide. Em jî te paya bikî ker westa. Çer guneh e, çer ne dev e, ne ezman e. Em bijî hina ne dîn e, ne îman e, tê li ser xwe bigirî. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Berçem. He? Navê çi ye? Navê Berçem e. Berçem e. Aferîn, navê jî xweş e. Te bila tu sax bî, em spasiya te dikî. Tu her dem xêr xweşî de bijî. Îşê xwe bikin werin Sax bî. Ser serê min, ser çavê min. Sax bî. Navê te bi xêr? Nergîs. Nêrgis, Nêrgisa gundê Dirêjkê. Ne waya? Belê. De baş e. Em bijî Nêrgîza çirovê, çirov dûr dikeve. Em ê bijî Dirêjkê nîzînktir e. Ewelê ye. Ne waya? E. Tu çi dikî, tu çawa nî, tu baş î Nêrgis? Em baş im rehman lê bibe hewa bê hîn çawa nî? Tu sax bî. Dema te em dîtî. Bîj xwe em jî hewa takîb dike, hewa bidî, hewa dereniyo. Ma got ka bile wen wê de em jî we bibînî. Tu may şoq sa hûn hewe nezanî hûn çi dikin. Gotiye wen bî keyfa me ava. Temaşevan hêjî dema Nêrgizê em dîtî hulî ma panîkê de nezanî çawa çêke. Tu her hebî bezî avê ji me re bezî meyve anî hemî tişt anî Xwedê miradê te bike tu her dem xêrê xweşî de bî. Her bihedî. Û dibêje ez ê fotoğrafkê bila fotoğrafkê ji me re bigire û tu ser her du çavê min hatî tu binî xêrê xweşiyê de. Hûn jî dîsa bekleriz ne neqlî tek bê her roj wene. Hadî keve re hewayê kenge wene. İnşallah bibînî xêrê xweşiyê de. Bira navê te bixêr. Navê min Mehmet. Birayê Mehmet çawa yî tu baş înşallah. Baş e gelek sax ser çava hatin xêr û silamet. Tu kî va biçî welê birayê Mehmet? Wallah em ê herî eve teraktûr em ê herî Gindûro. Belê. Gindûr çêbîne Xwedê bereketê bixe. Çêbîne maşallah çêbîne eyvallah hetkî dûr e yanî em em ê rexe bi çawa. Xemnakî em ê nêva gund dibî heta te Gindûrê me anî ne baş e. Ser serero ser çava. Wallah gelek keyfxweş bî hin hatine vê dê ser serero ser çava. Tu çi karê dikî gunda çi îşê dikî? Ez ne li gund im mala min li dihê ye ez ara sira ez têm gund. Ma ne dihê jî nêzîngî vê dê? Ele nêzîng e 10 kîlometre heye tine belê belê. Cihê hewe jî xweş e maşallah pîşoyê vekiriye alanayê vekiriye. Belê maşallah belê walla gundiyê me. Tu ji me re behsa dorûberê va gunda bikî çend gund nêzîngî dirêjkê ne? Çend gund vê dê vî alî ve Bîzîkayê heye Hergulê heye Darayê heye Spandkaz Salpine û dikevin vî alî. Raşîne heye, em te heye, hemî yanî sinirê me hema hema dikin hev. Wala gundê me zaf xweş e. Hanî gundekî xebatkar e. Halê xwe de ye. Rast e. Belê yanî gundê me xweş e wala. Hûn her hebî, hûn her dem xêr û xweşî de bî xatirê te. Gelek spas ser sera ser çava xêr û selamet. Sax bî spasê te ser çava. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Dirêşkê girêdaya Dihê bajarê Sêrtê ne. Çend nêrînên milet em ê bisînîn bawerem bername dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Zarokê gund jî dema em dîtî hemî hatin nime ser çava xêr siramet hatî û lê seyî da vê gundê de me berçem nas kir. Wele ser çava hatî berçem. Navê te bi xêr mamo? Navê min Îhsan. Bira Îhsan tu çawa yî, tu baş î? Bedena te û zara sax be û ya miletê me hemiyê Kurd. Amîn tu her hebî spasiya te tu. Serçev neşê ser serê min serçev min hîna tên hemî heve jî. Xwedê Teala. Her dem gundayê an tu çîn bajar û tu havîn û bihara tenê te. Wala çend salkê çûme şehra ez ravî me hatime gunda. Tu çî kî şehra mamo? Ez çûm heta Osmaniya. Osmaniya. Ya. Bajarên Osmaniya jî dûrê vê de û xerîbî nexweş e jî. Ne ew e. Em hemû çavê me şew dora nehtî. Belê rast e. Ew tirk bî em kurdî. Rast e aynen. Wê dî tişta alîya me kişand nêvbenga te û zorgo gelek xweş e. Walla xweş e. Dibêje dema tu va zorgo dikenînî ew yetenega te tu çawa çêke ew zorgo lê dikenî tu dikarî pîş me biba zorgo bikenî. Walla dike welê wê welê bikenîn heta bimikin xwe ba. Ê ka em ê çawa bikenînî? Çimku destê hewa de ye em nikarin. Dixwazî tu bikenînî. Te ku balê çi min re anî vê şinekê min ê spehî kenan dibî. Wek em hîn neçine geliyê nehgelî ez biçi wê dê em ê bijî Mehmed Emîn kupolo çê dike bila kupol welê tazin ser çê dike. Temaşevanê hêja momoyê we bikenîne. De guhê xwe bide we bica bide we. Hî. Tu çi tenî? Bica tu tu diranê xwe nişewat yanî. Eyvallah diranê xwe nişewat. Ka tu diranê xwe nişewat ka bikenin. Heram be insana kene. Ya. Xwe tu nişewat bike. Yê te taxim e tu derdexî keyfa we tê ne? Ne wele min Ya tenek ew e ne we? Ne ela ew e. Min xwe qey nisebçe. Bawer bike te hem zarok kenandin hem yê me temaşe bike te kenandin. Tu her dem tu keyf û xweşî û seyran û govend û dîlana dabî gundê Dirêşkê. Xwe Teala kurdê me jî hemû selamet parêze, girtiyê me jî xwe Teala berde. Tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de. Tu ji wê dî heta renî hatî. Tu sax bî mamoste. Spasiya te dike, tu gelek sax bî, spasiya te dike. Em ji xwe welê hîvî dike heja hîn tak yolîna milet bigerî. Tu sax bî, spas te. Ne zûka te wan dabî bî. Ne weye. Walla. Me behiya te ke bî tu zûka wan dabî bî. Em ve me nigo em hatî. Bawer bike her dem vê cemê qesta hev bikî. Belê belê te hatî heta paye jî. Fertane te min dî te hatî heta paye. Tu nigo welê tu holê hene gotî tu gundî û cîran dibêjin. Bila piçe strangê jî bîşe. Hema stran ne. Ez dengê min tune. Ba dibêjin vêco. Ha te bîn te serê min bîn ha. Ez qelbê xwe ji emeliyat bîme. Bila Xwedê silametiyê bide te. Xwedê emrê saleh û paqij û tenduristiya te sax bide te. Dem ber ciravê henê qarşê me de ew jî patişah ke. Belê. Min ê cere vegote lê belê ez nikim dengê min dernaçe. Tu sax bî bibînî xêrê xwe. Serê min ser çavê min şûdî heta halê hîn hatî. Dê navê te bi xêr. Navê min Fadîle. Ka Fadîle tu çawa yî tu baş î inşallah. Sax bî saxiya serê hewa em hêviya hew bî em hêviya da çawa. Tu ji kî miletê yî ji kî gundê yî? Xwe da gundî me. Ay wallah. Tu ji vê dirêjkê xwe yanî. Belê wallah ji dirêjkê xwe. Malbat jî vê de ye malbat. Malbat jî kê vê de ye. Çilpat jî vê de ye. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Xwedê ve çû kêmê seh solan tê de pirtir jî. Ve 20 sola gund xirab bû em çûyî dê em çû pênc solo moyî wê dê. Ve 20 sol tê he em vê dê jî kê. Ölel pê dê yan. Belê ey wallah vê dê jî. Tu ser çava xêr silamet her dem xêr û xweşiyê de bî. Rehmet lê bûn te ez gûyî sê te me Xwedê belo nedê hewa. Vêca dema temaşevan hêja dayika Fadîle dema em dîtî hema dest avêt behîvên xwe û şimal da behîva bi hat pêşiya me. Em spasiya te dikî tu her hebî. Yanî dema mol gundên me yên Botanê digerê ev pêşwazî misafirperwerliga miletê me yê Botanê didi pêşiya me û welî misafirperwer in jî didin kî însan dê deriyê kê veke hec ku ve 40 sala vê malbatê nas dike. Em spasiya hewe hemiya dikî hûn her hebî. Rehmet lê bûbin te ez gûsê te me hîn jî her hebî her serbilind bî înşellah belo Xwedê Teala bonî belo nedê heta û. Saxbî spasiya te dike tu her hebî. Hîn jî her hebî ser çavê. Xwişka min navê te xêr. Remziye. Xwişka Remziye tu çawa yî tu baş î inşallah. Baş î Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê dê te û dê bavê te. Baş e. Ez jî keçika vê gundî me keçika Felek Fadîlê me û ez vê dê zewicî me. Xwedê ji te razî be. Koyê me jî dehlik em diçî te dehlikê xwe tiştê xwe diçinî tînî û hişk dikî ji zivistanê re û didî zorê xwe dixwine û di çêlekê me hene li heyvanciliq e hem ew e têkil hev e. Ey wallah welê em çi bikî mecbûrî îşê mûnekê jî pêkirin jî nobê ye. Bes gundê hewe gelek xweş in. Riya gundê hewe jî xweş bûye. Wala ve du sala maşallah xweş bûye yê hêniko dîsa şantî vebê hêniko xweştir kê tunela gundê me vebê yê xweştir bibê em. Her dem tu gundoyî dema bêhna te teng dibe tu kî va çî? Xweda ez tu cij gunda neçim ez çûme heta ser te ji ser te nebû ey xweda heta dihê ey em cokî çî zorikî vî xestekî derkî heyna em çî tu deyî. Weke dema mo çi xestê yekî nexweş bi ji xwe ew nexweş e. Vêca mo mûş vêca ji wî nexweştir e. Ay wala ji xwe em gêj jî dibî em zehf emanor em gêj dibî. Dema te em dîtî te got Xwedê xwezgeh e hûn dinyayê hemîşkê digerin. Ay wala. Ez hingê perikî ne perê hew re biyam bo tom re xew bigerim zehf kê xweş bî. Ve dîsa re xew gerim ez ê bigerim. Ay Xwedê ji Xwedê şewa razî be Xwedê em deya mî hewa takîb dikî. Bije malxwê malê vê her sê mehên pahîzê ez ê biçim bigihî bernama dengê botan ez botanê bigerê. Ne ve fisteqa em ê fisteqa biçinî çilû bikî û tehlî mehlî kin û em niko ye bigerhê welê. Xweda em niko. Çi ye hûn hûn çi êşê? Niho em ê pêbela tehlko rohê jî tehlko çêkî jê fisteqa biçinî û jê çilû bikî û doro bînî û Û koma doke gotîno de koma do hozir kê ye û fisteqo çêkî xilos kî û jê vê zivistan ji xwe zivistanê sor em niko ji se meskenê xwe robîye zarokên hûy ne û xweda em niko ye. Em ez ne te bixwaz jî tu nikarî bê. Xwedê meke nimû niko ye. Nexwe em xwe hewce nakî bila em xwe. Xwedê ji te razî be. Hece hîn wan hene em ê. Baş e hevalê qemercî ve xwişka min got ve bice her sal car gemê ser gel gundê dirêjkê bidî îşila. Tu her hebî xwişka min. Rehmet lê bi te Xwedê şew roz bê zehf em keyfxweş bî hînotî wela heşka ew nuhu Tirkiye saxa nîş me re. Xwişka min navê te. Halîme. Tu çawa yî tu baş î? Canê te sax bi rehmet lê bavê te dişta razî bî. Halê hewe rewş hewe. Wala şikir ji Xwedê re. Hûn çi jî hevî tu xwişka min? Ev dişa min e. Ez bîko Hecî Miheme me. Belê. Tu ji kî gundê hatî? Ez ji eslê xwe ji vî gundî me ema ji Edenê hat me Ceyhun hat me bîko me bidê. Xwedê Teala delîlê te da fekiriye tu ji Ceyhunê hatî vê dê. Dîsa gerî çû. Dîsa gerî çû qîma wê li me nehat. Xwedê ev nexweş bî. Bawer bike ji Xwedê gundê hewe 5 milyon car ji Ceyhunê xweştir e. Belê wala xweş te. Hewaya xwe xweş e bes e hemû ne germ e welê bes e. Xwe tîne hêja hemî tişta xwe cihanê. Ne ez zanê lewma ez dibêjim. Ay Xwedê cihanê nexweş e dibêjin e neçime lê dibêjin Xwedê nexweş e weda. Germ e. Kîdê mazlumê wê dê xweş e. Ji min re xweş e wê dê. Tu her hebî û tu xêr xwe û ceyhanê bikî û tu bibînî xêr û xweşiyê de. Vê dê dîsa tên tehtîlê vê dê. Etem tehtîlê hecir. Dibêje xweş e lê ez vê de tehtîlê. Hey xweş be tu tehtîlê jî niha to bidê. Heqê em xwe nakiya. Wela em ê xweyê bikî heçî bê ser çavê me bê. Ne bilo ew jî rexme bimîne ne vê sama de zivistanê zehf soava de wela. Bimîne xêrê xweşî de. Xwedê ji te razî be. Tu he hebî. Abdurrahman. Abdurrahman çavê tu başî. Wallahi ceneta zaroketa sabe ser çava xêr selamet hûnatî. Tu gundê Dêşkê de çi karê dikî, çi îşê dikî? Hûn Gundê Dêşkê de jiyana we ser de çinî em xiyara diçinî, em bacana diçinî, em bîbera diçinî, em fistiqa diçinî, em fistiqa diçinî, em fistiqa difiroşî, em lîş dibikî, em dibî aş. Welhasil ve em uğraşmış dibiya. Her dem îş heye. Wallah her dem îş heye. Vêca nihu wextê behîva. Em nihu behîvê xwe diweşînî, em diçinî, em ê bişkînî, em ê bixwî, em ê camê misafirî bê, em ê bidî wo. Welhasila wê îşê me ev in. Navê vî çi ye mamo? Navê vî çiyayê Girê Dêrê ye. Pişta raşê, pişta dîştê. Ji xwe wî ber wê de va raşîna ya. Ber wê de de raşîna ya. Bin wê de re em Konya konya pehn e sankî raşîna va. Pehn pişta raşîna ya. Konya keperka jî pişta wê ye vica. Vica vî çayê de hemî heliz in. Mû Çirove ji xwe. Çirove mû diçe kedat ku sohiyazê. Tu cana çi çirove? Oo ez ev çûme çirove heta herçekîne geretî Heta deşta mîr em çûna. Zehf xweş e maşallah. Bihayê hêdî mûna mûna vê şiwa de derkeve. Hey wallah zehf xweş e. Rê no çi mû lingê incax. Ala mû ling diçe, cana mû dewar sowa dibe diçe. Wextê mû pê dewar diçe, mû rehete diçe tê. Çiravê ki dode hene tunî nîst. Wallah çiravê mû diçe, mû çente xwe tejî dike têne maşallah. Hey wallah. Mû sohiya zeytîne, mû piftek heye, mû tîne stirhik heye, mû tîne welhasile qurat heye. Hemî tişt çirav xweş e. Bihayê wey bixçê cenetê ye. Ev çiyê me va de jî karçîn hene, guhîj hene. Yên welî belone yanî yên Yê belone na. Her kes xwe re dike here bîne. Mozî hene, tawin in, korçîn in. Taw hene hemî tişt hene vide. Guhîjên vê jî zehf in. Guhîj zehf in, ecêb zehf in. Mû payîzê haxta çêbine. Gelê nema zemanê haxta çêbine. Dema dinya dicemide guhîjê me çêdibine. Belê. Korçîn jî çêdibin, guhîj jî çêdibin. Welhasil zehf xweş e. De bila hûn her hebî. Em gelî keyfxweş bîn gundê hewe, naskirina hewe. Xwedê em jî zehf keyfxweş bûyîn hatî ca me zehf keyf me şewere tê hûn ser çava hûn xêr û selamet hatî. Savi spas xatirê te mam. Ser çavê me xêr û selamet Xwedê ji te razî be ser çavê me xêr û selamet. Vê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê dirêjkine. Em li dayikên xwe digerê îsal jî çûne behîva. Behîv ji holê çinîne, dilê çigînin û yên qalgê we didin milgê û livên we jî didin milgê û heta çilê kanînê mêvanê we lê ezîz û delal keyfa we bê yê dane ber we bixwe. Ne welê qey? Belê wela eynen welê ye. Navê te bi xêr? Hema navê min bila Ayşê be. Ne ne heqeten navê te çi li xêr xwişka min? Qadiriye ye wela. Qadiriye. Holî navê te qedr û qîmet. Qadiriye. Tu dibêjî Eyşê. Bawer bike neçe bê dayika qedr û qîmet. Erê. Xwe tu baş î şila. Ey wela em baş î. Xwedê xweşiyê bide. Kî jî ji dîn û dinya me re xêra Xwedê wê bike. Xwedê me neyxe destê ti ne ti tişto de. Xwedê xwe yê dîn qorîn bike. Vêca tu vo behîvên he zehmet e çinî ne wê ne zehmet e tu ji me re. Xwedê hin ena çûma yên wê hemetê ne ew çûa çinya. Tu orî bikî salê. Xwedê ew jî neyên wê ne jî hin xwe yê wol mê kû dê ew lê ji xwe re guneh û ew jî kutekî edero xwe dikin. Vêca Xwedê Teala nasîbî helol bidê me jî hewo jî helo ku me nebê me neyxe destê tu zolimo de. Ê vêca em çi kî xelos bî. Tu saxî spasiya te dike. Navê te bi xêr? Emîne. Xwişka min tu çayê tu baş î? La başî tu sax bî ser çava hatî. Em hatî gunda zoro hatin pî me ku xwişka Emîne bijî bila qemercî bên vê dê ez biştexile. Wala em hatî tu ji wey vem hatî bêje ev çinîna we zehmet e ne zehmet e behîva. Wala zehmet e tu lev û lev û jê tê xê vey didê. Ey wala. Hûn çadirê de tînê erdê wan hûn vale. Tîniye yê bi kevê erdê cem vey didiye. Îsal pîva hatine û nehatine? Boş e. Wala îsal boş e. Îsal boş e. Pêtir miletên dera bi hêvên tar jî diçin, hê tarîgî werê difiroşin. Ew beyftar kin, ew beyftarî ne. Ema vê de beyftar ku naçinin, ne were? Vê de texin beyf. Ev beyf çêtir fiyatê bi holîtir e. Îsal biye çi qas kêlo beyfa? Xwedê hene zor. Hê me nefiroxtine. Ev şiv î ne? Doy navê te xêr. Mesûde. Xwe tu çawa yê tu baş î? Wala conê te sal baş e wala di boyê. Hatine ayê xwişka Emîna. Na wala yê me ne. Yê te xwe ne we. Yê wê xwe ne. Ew hatine ayîn me. Ew hatine ayîn te. Ê baş e polên te zehf in ve dengê botan jî bî mêvanê te. Belê wala se xêr se se çava xêr û selama pê belê hûn hatîn înşallah. Tu ji kî dê hatî? Ez ji Qonyê hatime. Tu Qonyê disekî? Belê Qonyê disekinim. Maşallah min va gundê heyên dihê de min yekî nedît ku ez ile gundê xwe de me. An Stenbol an Îzmîr an Qonya yan Mêrsîn hemî xerîbiyê ne ne we xwişka min. Wala em jî ji dihê hatî vê dê me. Em vê dê em vê em vê dê bêm xerabî em çûn dihê em jî ji dihê û ne vê dê. Ev ve 20 sal em vê dê. Tu her dem vê gundê. Em vê gundê. Tu her hebî dayika min hûn bimînî xêr û xweşî de Xwedê quwetê bide hewe û xatirê hewe. Ser çavo xêr û selamet pê belo Xwedê belo nede hewe înşallah îşê hewe rast bê înşallah. Çavê tu başî birê Elî. Ma tu sobî se sê me se çavê me. Keyfa te, halê te. İnşallah. Ama tu ovolê xwe sobî se çavê me hatî. Em gundên hewe digerên bes yên nêvserê xwe tune mayînin. Ciwanên hewe, gêncên hewe kes gunda nîne. Ana Xwedê qîma wa hêdî li vota naye birayê me marê Xwedê. Çi bo çi ne holê ev ciwanên me? Xwedê çi ay to ya Qonya ya Dalaman e Îzmîr e Îstanbul e. Ema vê nextê mayî îş ma nabe hêdî ya çimkî. Tu tenduristiyê te çend baş e îşila tu sıkıntı nîne îşila tu baş î yanî. Ez sê salan nexweş im birayê me marê wallah. Çi nexweşiya te Mamê Elî? Mama min jî xwe bar supera dêşî mêdî xwe nekim min ya toxtor bêje min te çûdî min got ero hûn na welat Batmanê yaşam xestexane sêdey. Xwedê heman xwalê welê dîtelê baş e şikir dîsa rehma Xwedê. Tu welê bîrden nexweş. Xwedê bîrden welê çetim. Belê. Baş e şikir baş e dîsa sax diyarim çi mêşkê xwe dikim têm olko. Zarokên te çi karê tê li kû dê ne? Xwedê zarokên min hin mektebê de ne û hin Yek meal me dihêye û. Belê. Ez ê li herem. De bila Xwedê silametiyê bide Xalê Elî. Gundê hewe nîvî xirab bûye jî. Welê mo dewan va kavilên vala dibîne. Mo diqeherê jî yanî. Te çûna wela hemû 20 molî ya bên. Ne wele. E boş e dîsa gundê me şikem boş se heve hatine boş e pişkî. Berê heve çi dike jiyan çawa dimeşe. Xwedê berê em ço cot û ma cot mot ço ma heywan meywan xwe ço. Û heçî ji xwe batol bîyo ji xwe re biço ji deve bişixulyo. Belê mama. Yanî edara ma ser vê dê nabe. Erdê ma tirmî hişke dê ma. Belê. Av zêde nîne ne? Av zêde tune ji xwe av çiko jî. Belê. Heta nuh jî av boş bî lê va di sê sal av çikê birayê me hema. Genel dinyayê hemî çikê de çikê bû. Xwedê ev fehlên ma ya qem ne boşî lew. Rast e mama. Ewla ji xwe xwe ma ya belê ev av jî çikon. Ewla rast. Biroj re navê ya yanî milet hêdî heşem nake berê nanî hebiya me hembiyanê fevde dixwara. Belê rast e. Ew tifaqa berê niho nîne. Tifaqa berê tune. Rast e. Xwedê Teala huzûrê tifaqê bide hewe tu bibînî xêr û xweşî da xalo Elî û xatirê te. Ser serê min ser çavê min pê bela bişî. Sax bê. Doy navê te bixêr? Navê me Berfê. Wey Berfê, dayika Berfê hêja, ka tu çanî tu baş î? Wala canê te ji min re sax bê, yê hevalên te, yê birayên te, yê hazira hemiya. Dayika Berfê, emrê borî xilas bî. Ne weye? Ez zanim rojên xweş jî, rojên nexweş jî her dem te li Botanê de, te li vê gundê de dîtine. Gelo berê pîşên û 50 sala, 60 sala hewe vê gundê de çawa jiyan dikira, hewe çawa xwe xweyê dikira? Wallah me têra xwe tangî dîtin. Belê, tu ji me re behsa hingê bikî. Wallah nizê hingê çi bêjim. Me dirûn dikirin, me gêre dikirin, me serkene taniyon, me Îşê gundo bî. Em ne xilas biyo ne çi. Têra xwe çûyî çiravo û dero gerihoyî me tiştî jê fêhm nekir. Dema tu çi çiravê gewên xwarinê yê mudexînê panê de nêvan navên we geya yên tê bîra te tê biko ji me re bijî. Xwedê navê wa Sohyaz bî, me digota piftike, sîrka gûsê hebî, gunî sor hebî, stirhik bî. Ev bîn. Ya en xweş ki dodîn te ew jî ji bî kir. Xwedê ki dodî jî hebîn min ji bî kir. Qisê Keyse me heco ji çirovê nayê erebe naçe çirovê. Ez diçi ki dodîn sora xelê piş hemgo em dixwî. Belê. Yên wê dê em ger mehlime ema ki dodîn vê dê hin pênco yên wê dê mezin in. Yên wê dê kiçik in. Wallah yê vê dê jî mezin heb. Yên wê dê kiçik û yên yê vê dê mezin in. Belê. Wallah hin jî hebîn holê wey wey legeno bî. Erê rast e. Belê. Ê de bila tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, spasiya te dikim. Nedê hewo, Xwedê vê dinyayê xweş bike, sev xotirê qencoyê soliho. Tu sax bî. Xwedê bidê xotirê navê xwe û pêxemberê xwe dero vê dua tê diqebilin. Xwedê delîlkî ji vê dinyayê re çêke. Amîn abî. Navê te bi xêr? Navê min Şîlan e. Şîlan tu çawa yî, tu baş î? Baş e, Xwedê ji te razî bê rehmet. Halê te, rewşa te? Baş e elhamdulillah. Roja te îro çawa borî? Baş bî wala elhamdulillah. Tesadîf em jî hatî dirê malê, hewe jî nizanî em ê bê. Ey wala bî sürpriz ji me re, zehf keyfa me xweş bî, me hûn dîtî zehf keyfa me hat şewre. Bawer kem çi gelek gund gelek keyfa lê tu gund wey vê dê keyfa wan nehatiye. Hemî hatin binya gund pêşiya me, xeberê wan jî tune bî em bê. Wala heyna hê zû demê hatibû bi hewa. Me nû got me hûn zehf kêm derketî dê malê heyna. Hûn her hebî. Em spasiya hewe dikî. Roja te çawa dibû? Baş e çok şükür elhamdülillah. Eyvallah. Nîşanlî me. Ne wala ew ji wê gundî me. Nîşanlî me wexta herim e. Te biçî kû de ser xêrê? Me pê bela herim Antalya. Antalya. Eyvallah. Te Antalya Xwedê oxira te xêrê binivîse û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî bê rehmet dê bûn de ox besê tim peka şîkên yên peka. Tu pîşên û cana çûye Antalya? Ne wala di naqlo çûma di şêva moma ez hatime. Eyne. Vêca xweş bî an nexweş bî? Na na gerhoma wala tê de. Ez sahna moma tê de nizanim. 22 sala 24 sal tî heye em çûyî Antalya. Vêca min welê televîzyon de fetiya ve filmên Yeşîlçam min gota qey mo jî biçûyê de ile ber wo deniza mo digerê. Min jî dikana xwe girt ya qundira pîlava min birê xwe da Antalya. Em çi em çîn çapa pambo, îşçîtî û koletî û min îdare nekir dîsa ez rabî ez hatim Cizîrê. Min îdare nekir. Lê niho Elî û Yehya û Cengiz û Yasîn wa dana ew rê dixin lê min nekariye rê bixim. Tu her her sax bî Xwedê Teala ji hemî tiştê pê tu huzîrê bide hewe. Tu bibînî xêr û xweşî de û ser xêrê bi. Ser bi xêr û silamet. Xwedê ji te razî be rehmet û minet. Navê te bi xêr. Navê min Mihemed. Birê Mihemed navê te dinê be, tu çanî tu baş î? Wexta bî çavê min î Xwedê kêmasiya te û hazira nekiye hîn ser serê min hatî hîn ser çavê min hîn hatî. Tu çi dikî gunda tu çi karê dikî? Ti gundî ti karî jî nakim. Xwedê wekî çi mizgeftê mêş dikim heyne bi Xwedê nikim ti karî jî bikim. Hûn çend sofiyê mizgeftê hene? Kêm tê hene berê zehf bîn. Hûn çend în ho? Wallah cano şeş in cano heft in Xwedê cano di du ne ay wallah. Hindik in yanî? Belê. Wey berê milet jî tî de nema. Wallah berê 40 50 hezaran çand mizgeftê cemaet kiran zikir xwe kiran îwet kiran der ew çû ay wallah. Hemî jî çû yani. Ay wallah çû. Yani emr xilas, jiyan xilas ne waya? Belê belê. Wallah min got tu xwe westandin çawa dibêjim hûn westê. Bela te dinê ya jî emeletkirî me Xwedê vê dinexla ya bîme venebiye. Berê te çi dikiro, te çi kar dikiro? Me cût dikiro, me rast dotinyo, em çû poletî û me ji xwe re tevayî ve me pas xwe dikiro, me îwa dikiro. Em çû Wanê jî. 20 roj û 40 roj em dima Wanê dostî he. Tu çû durîno Tirpanê? Wallah ya dostî ya dostî bî. Ya dostî bî ala. Ê nexwe tu poleke şart yanî tu ji vê de çûyî Wanê? Welê durîno vî gundî six be çavê min re bila min re qadê min digote yek nele dostê be zexem yê xilasî me ey wallah. Ya Xwedê em nikê faza Xwedê jî taze bikî. Ya Rabbî şikir elhamdulillah. Xwedê Teala kes ji qedemo neke. Amîn amîn. Wallah qedemê me jî yanî weht ku diçe pê ve deme tê de bin. Dewlet tu sax bî û xatirê te û tu bibînî xêr û xweşî. Ser serê min, ser çavê min hatî mînî. Ser mama xêr selam. Xêr û selam me, ser serê min hatî. Ser çavê min. Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e. Bira navê te? Navê min Mustafa. Birê Mustafa çayî tu baş î şila? Wallah canê hew sax be rehmet dî bo be Xwedê ji te re baş e elhemdulillah me hîn hê çêtir keyfa me xweş bî. Em keyfxweş bîn. Gundê Dirêjkê çend mal in gelo? Gundê Dirêjkê zemankî hefteh heşteh mal hebî. Nû seh mal in, 32 mal in. Bilav bî 32 mal mane. Em xirav bî, em dîsa çûn gêrî hotî. Û em jî nû hatine vê ser axa xwe, ser topraxa xwe. Em elhemdulillah memnûn î ye. Cihê xwe memnûn î, ji bajara xweştir e cihê me. Gund jiyana ser çi te? Gund wele em heywan xwey dikî û em fistiqa diçînî û em cûh dikine. Îşê gund daye welê hin ji wê de hin ji wê de welhasilê Xwedê diqedîne û Xwedê çêtiye di zeman pê ve diçe. Di zemankî me pê goh cûh dikira û pê cecera me gêre dikira û zehf zor bî hingê. Îşkenceyê me pê hêstira û dexil dikişand û taniya va bêndera de me pê cecera gêre dikira û şê em diman pê xew nexweş bî zehf zor bî berê. Lê nû heta me do boyê me sare dan da zehf zor bî berê zehf zor bî lê nû baş e nû em piçkî rehetî ye xweş e nû. Ji berê xweştir e îstiraheta me ji berê lê ma pişkî hizûr jî dîsa nexweş e lê baş e dîsa. Elhamdulillah. Berê gundên dirêj ke tê ku navê wan ji me re bî. Gundên wê? Belê. Gundên wê Bûzikê heye, Hergulê heye, Dorê heye, Spandka heye, Salpina heye, Dêrewat heye, Dêwkê heye, Mila ye û wî milî de Raşîne heye û Emteh e û Bosnê ye, di Bosnê ne û Kûşê ye û Xolidgê ye û Sexite ye û Hesinko ye û Şîşil e û gundkê Momê Şêx e û. Wê dê re dibijin Mişorê ne? Mişor, ew vê cihê pê ve Mişor e. Xolidgê wê de ew diçe vê ca got gund gund zehf wela no wê hemû nizanim be. Bes rê hêdî vê de re naçe Cizîrê ne weye ba barajê rê hatiye girtin. Niho çêdikin e. Çêdikin e ev henê jî gelek va roja vebibe ve tunêl he jî gelek va roja bişixule. Ev tunêl vebibe çi heta Mardînê yê xweş bibe ye. Yê rê xweş bibe geliş gidiş. Yê xweş bibe miletê rehet bê û biçe piçkêm û çi germa wê jî û ew jî her ve bêne elhewsilê. Ji xwe belkî rê kur bibe lê bes nêzînkî sed gunda jî xirab bîn. Ewla xirab bîn, zehf xirab bîn, em man bin avê de. Qey xwe soro dîtîn ew ko feydê rê nîne yanî. Xwedê zara zehf bî, zara zehf bo sed gund zêde man nêv de bin avê de û di hin jê menfeetê jê dibînin hin jê ji xwe ji binî jê no bînin ew ew gund min temî ma nêv be. Ji tiştên me re jî xelo xenî. Şino re lîtê şino re xira dibe. He jê hin jê heçî pere standîn ji xwe re deyelendirmiş kirî baş e. Hin jê deyelendirmiş pere jî xilos bî û erd jî çû ma ma welê. Bes milk tu ca nayê firotin. Milk ax neya firotin e. Mo dema hat firotin çû. Ax neya firotin e. Ax gelê mo tu ca nefiroşe axê. Ax jî wey şerefa mo namîsa mo wey tey namîs ne tey namîs tine. Axa mo jî namîsa mo ye û milketa mo jî hemî tiştê mo jî ew jî wey wey namîsa mo ye. Sax bi ser serê me. Tu bibînî xêrê xweşî de tu her hebî. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê te. Xwedê silametê deha qezasiz belasîn biçî xîre û silamet hîn hatî. Söyle te kî bavçî te keyê reş kurton kiyew te çeltên xwe pîva durîn pîda berdanew ne we ev çelte ne zaten. Tê biçî çi wilî? Em herî dehlkê avdanê. Tê biçî avdanê? Te dehlkê çi çandiye te çi neçandiye? Sebze ma çandiye domates, patlıcan, biber. Bacan te çandine? Bacanê reş yê sox. Îsal çawa av heye tu av bidî an? Baş e êdare ye. Keyê reş tu nawestînî? Ew jî tu tawirînî tu diderketî ne? Tu pazê te jî heye an tu sadece tu çi îşê dehlgê tu? Pas tene. Dehlgê te tu çi û çi heye? Yê reş hene, yê sox hene, bîber hene. Wê dê dorên fîkî çi hene? Fîkî meyve tişt ew jî hene. Navên we tê bikoş me re. Mejme jî hene, hilû hene. Mêw hene, tiştê welê hene. Xorme hene hêjî. Mêw hene, mêwên tayfî dibîjin mêw, tiriyê zere dibîjin mêw, yê dijî hemû tu bir dibirî, hemû tu belo me ji xwe vedikî. Hene. De bila oxir be, tu bibînî xêr û xweşî de xwişka min û ser her du çavê birayê xwe tu biçî. Min jî ser çava heye. Ser çava. Navê te bixê? Emer Bolîn. Mame Emer tu çi dikî, tu çawa nî? Tu û kurê xwe hazir sax bin. Xwedê em be rehma Xwedê ne. Mame Emer emrê te biye çend? Wala 83 ye. 83. Wala 83. Xwedê hê emrê dirêjtir bide te Xwedê. Lê gundî û cîran û îşareto didin min piştqemeyê dibêje emrê biye 120 jî. Wala 83 84 e. Ne waya? Erê Xwedê 83 84 e. Bêje. Xwedê çi kengê dikin? Xwedê emr dirêj bide te. Lingî qebrê de yê ser qebrê ye. Ne waya? Belê Xwedê. Yek kupole ne em hemîşke weyê te pîr bibî. Ma ne em ez jî pîr me. Bawer bike bîra min wê Xwedê ez dayî. Wala biyo me wala biyo ma te Xwedê em dayî lêla em hûrê kul û derdor em Xwedê em çûy bozor û gerhoyê Xwedê em çûy wanê em çûy hemî poletîya xelkê me ke me şivanî ke Xwedê me governetî ke ye hemî tişt me ke heta halê me dibîniye. Cîran dibêjin dema law dema ciwan ser dorê dor dibiriya dixista gurz û dixista dîz û derdiketa. Ey wallah min ser dorê gurzî geyê dido Xwedê wekîlê min ser zêrê dinicilondo tenê. Belê. Erê Xwedê wekîl e. Belê. Xwedê wekîl e. Ew tu holê me dibîne, em holê pelîcan bîne, Xwedê jî zorê me jî me xwey nokine. Belê. Xwedê em miroz tune bî, Xwedê zorê me me xwey noke. No ne ew tişt nîne bawer bike însanên Kurd zayikên xwe, bavên xwe holê ser qedrê holê ser çavê xwe xweyê dikin. Bes yên hinin însan hene zorikê xwe dibi tavîjin yurda da. Wellahî yê me zor me xwey kine. Belê. Xwedê em xwey ço ma ew tune bê Xwedê em xwey noke em kurto wê. Êda bila tu sax bî tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Ser serê min ser çavê min hîn hotî Xwedê kêmasiya ho nake. Tu sax bî xatirê te. Ser çavê min xêr Xwedê. Başa rehmet bûm te xwedê me nebe. Welî dest welî dest sibe tu va gindiro te ji kê re çêkirî? Wala Mistefa we çêdikin. Belê. Ev welî lez û bes nexwe xasiya te bîkenî lez û bes bigo malê tu xwey ne xasiya. Wala eynî wele. Ne wele. Belê. Se xêrê bi se çava xêrê sira me tu hatî vê gundê. Ser roz be xwedê îmanê bide. Ji xwe ji vî gundî me. Tu çawa yî tu baş î? Ji vî gundî me ji xwe. Başiya rehmel dê bû te. Wala çike boş e. Rojên hewe çawa dibore? Boş e dure ye. Belê. Wextê fêkiya û wextê tişta ye hûn rakî û datî. Wala wextê beyva ye yê gendûra ye. Tu çi behêvan tu jî naçî behêvan. Wala en zehfe malê me. Em fêti tu li malê. Belê. Mila diçe behîv. Hesiya me ew diçin. Maşallah ne hemî taam hene yanî behîvin, kewzan in, tirî ne, hemî vedê çêdibî yanî. Belê wala çêdibin. Vedê zehf kewzan tune. Ama fistaq hene. Belê. Başka? Tirê heye, dirsê çêdikî. Hî wextê dirsê jî maye zaten. Hê dirsê 20 rojek hene hêja. Em ê dirsê jî saxê inşallah. Tu sax bî, Xwedê quwetê bide te, tu binî xêr. Dê, Xwedê ji te raz bê, ser çavê. Mûmû navê te bi xêr. Navê min Abdullah. Birê Abdullah tu çawa yî, tu baş î? Abdullah kurê Hacî Xirat ev xaniyê min e. Belê. Em pêş 5-6 sala em cûç bî. Em dîsê hatî elhamdulillah em tenese. Tu çûyî çû dê dema hûn cûyî? Em çûyî Erûh. Zarokê me çûn Batî em yê zefî em man Erûh. Belê hûn mayî dihê. Em mayî dihê. Em mayî dihê şikir dîsa em gundê xwe zivirî. Em memnûnî. Niho hûn çi karê dikî hûn çi? Xwedê niho Em fisteqa dotînî hê nekane jî. Dirûma me pişkî gelira me hindik e. Yanî em jiyana xwe dikî. Îro pê ve înşallah Xwedê Teala çêke dîsa firahî çêbê. Zarokê me wala îştine çûne batê dişixulin. Kî dê dişixulin? Xwedê hin Antalya ne hin Edenê ne. Unîversîte çar zarokê min sê zarok çar zarokê min unîversîte xilas kene pê îş in. Xwedê silametiyê bide. Xwedê kêmasiyê neke. Em me divê bikevin îşkî de îşî çora peyda bibe. Niho diçin ciyana xwe li wê dê dikin ji me re tînin em vê dê zivta gelera tînin em dixwî. Ew e gelera me. Înşallah Xwedê yê çêke şepê ve jî înşallah Xwedê çêke. Tu sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî û ev pêşwaziya gundê Dirêşkê dayî me ji heft salî heta heftî salî ez spasiya we hemîçka dikim hûn her hebî. Hûn hemî ses hûn ses serê me hatîn. Ji wê dê heta vê dê dengê bo te hûn ses serê me hatîn em gelî memnûnî hûn heta vê vê dê hatine. Her zeman em şewara dixwazî holê hûn bên cem me ses serê me û ses çavê me hûn hatîn. Belê temaşevanên hêja û delal em vê carê jî gundê Dirêşkê, Girêdayê dihê bajarê Sêrtê, pîşberê me jî çirava rengîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida distê em êvanê mala hewe ne, silam û rêşa re xatirê hewe.